Seydayê min, eydiya qurbane nêzik ma, kîjan qusûra heywana de hewese nawa qurban? Hinek diwên ku merê heywanê mezin ke qurban kese ya 5 meri, ya 3 meri, ya jî 7 meri. Dê bira tekliwe tiştekî hanî hê tune. Li vê derê ji edî qurbanê re royê me yê êjmartî man. Birê min li gorey kitabê me yê fiqihê, heger meri dikê heywaneke biçûk bikê qurban se, lazim e saleke xwe dîwê. Şayet meri ku dikê heywaneke mezin bikê qurbane se, lazim e heywanê mezin jî 2 salê xwe dîwin. Li erdî me demê ku dikê noginekê, gayekî, golikekî ku kê qurban kin se, dibêjin qapax vekiriye ve nekiriye. Mena qapaxê diranê 2 salî ye. Yanî ku 2 salê xwe dîne se, vekirinê qapaxê ne şert e. Lazim e xwedî xwe rind zanivê ku vê heywanê 2 salê xwe dîne. Dehîdo mesela di diya. Çi qusûr di heywanê de hewê se, ew heywana navê qurban. Ku heger ya çavekî xwe ya jî 2 çavê xwe yê kor bin se, ew heywana navê qurban. Ku pir zêdeyê zayıf bê se, çerm û hesi tenê wê se, navê qurban. Ku pir zêdeyê gêjok bê, ku tel derê han berda, nikanê li şopê xwe vegerê werê ser yêm se, navê qurban. Ku ya qoçekî xwe ya 2 qoçê xwe, ku di kokê de ne di ser re, ku di kokê de şikestin se, navê qurban. Nîvî zimanî xwe tunewê, nîvî guhî xwe tunewê, nîvî dawê xwe tunewê, diranê xwe jî ji nîvî zêdetir weşiya wê se, navê qurban. Diranek di 2 sisê weşiya win diwê, hema ji nîvî zêdetir bê navê. Vana gî qusûr in. Yanî welhasilê kelam lazim e meri heywanê tewre şebawe bêkêmayî bêqusûr ji Rebbî xwe re bike qurban. A di diya te ji min pirs kir, te got Musulman pirs dikin dibêjin ku lazim e ku meri kete parê gê, parê mangê, ya meri 1 bê, ya 3 bê, ya 5 bê, ya 7 bê. Ku didu didu wê se, diwê qebûl nawê. Va soriya pir zêde ji min tê pirskirin, tiştekî wanî di kitabê me yê fiqihê de tune. Şayet meri kete parê gê se, meri şexsek bi tenê serî xwe jî kanê gayekî şercê bikê, di 2 jî kanin, 3 jî kanin, 4 jî kanin, 6 jî kanin. Yanî dixwazî bira 3 bê, dixwazî bira 4 bê, dixwazî bira 5 bê, dixwazî bira 6 bê. Tu şertê yekli û dudili di kitabê fiqihê de tune. Meseleke din e mühim, mesela em bêjin em dikê heywaneke mezin şercê bikin, lazim e ew ortaxê heywanê mezin niyetê wana giya şercêkirinê qurbanê be. 5 şirîkin, 6 ortaxin, 7 ortaxin, ji wana yek ya ne Müslüman e, ya xeyrî Müslüm e, ya Müslüman e hema niyetê xwe ne qurban e, niyetê xwe goşt e se, ew qurbana jî qebûl nawê, lazim e niyetê wa 5 ortaxa, 6 ortaxa ku çend ortaxin se, niyetê giya qurban be. Müslümanê ezîz, pekî meriye goştî qurbanê çawa bike? Şercêkirinê qurbanê li gorey mezhebê İmam-ı Azam Ebu Hanife yekî hewûnê xwe hewê se, kanûê zikatê xwe bidê se, li ser ustiyê wî ferz e. Ku mera qurbana xwe şercê kir, belakirinê goştî qurbanê nafîleyê. Yanî meri lazim e li gorey sunnetê hereket bike, parekê ji ailê xwe re rake, parekê ji mîvanê xwe re, yanî mena mîvana, mîvan têne malê wê royê ediyê mîvan darin tên a mîvana, parekê jî meri ji feqîra re rake, li feqîra berakê, qurbanê xwe 3 behra, 3 para bike. Yeke din pir zêde ji min tê pirskirin, dibêjin ku mesele hukmê min hey, ez her sal ji xwe tenê re şercê dikim, bes hukmê min î 2 qurbana tune. Ez hez dikim hî sal ji pîrekê xwe re şercê bikim, ji xwe re şercê nekim. Ez li gorey mezhebê İmam-ı Azam Ebu Hanife şorê dikime ku heger hukmê peyê heyse, ew qurbana li ser peyê wacib e. Na hukmê peyê tune, hukmê jinê hey. Mesela pir Müslüman hene, xwe imkanê xwe tune ne, hema imkanê pîrekê xwe hene. Ji malê bavê de jê re milk mayê, xanim mayê, ya jinik me'mûr e, mêrikî bêkar e, bêîş e, li ser wê jinkê wacib e. Hema tiştekî jinikê tune. Yanî jinik ji malê bavî xwe hatiye tiştek tune. Mehîra xwe hew û mehîr jî firotine, hukmê jinkê imkanê jinkê tune se, Ne şert e meri ji wê pîrekê re şercê bike, yanî tu gune ji wê re tune. Ku şayet îmkanê me re hebê se, meri ji pîrekê xwe re û ji zarokê xwe re jî şercê bike se, va sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam e. Resûlê Xweda demê ku qurban şercê dikir, sê qurban şercê dikirin. Yek ji şexsî xwe re, yek ber pîrekê xwe gişava, yek jî ji ber ummetê xwe ku nikanin qurbanê şercê bikin, ber wan va şercê dikir. Xwedê qurbanê ku hûn dikê şercê bikin, qebûl bikê. Xwedê Teala ew misleke misilmanê Xezzê ye di tengayiyê de, ji wê tengayiyê rokê pêş de xelas bike înşeellah. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, biraz önceki videoda Kürtçe dile getirmiş olduğum soruların cevaplarını şimdi de Türkçe dilimizle dile getirmek istiyorum. Muhterem kardeşlerim, videodaki Davut kardeşim orada bana sorular sormuştu. Hocam demişti, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Hangi kusurlar hayvanda bulunursa hayvan kurban edilmez. Bu sorunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, bir hayvanın bir gözü ya da iki gözü körse, bir hayvanın boynuzları kökünden sökülmüşse, kırılmışsa, ortasından değil kökünden, bir hayvanın yarısından fazla dişleri dökülmüşse ya da kırılmışsa, bir hayvan çok zayıf cılızsa, yani deri ve kemikten oluşuyorsa ya da bir hayvan e, aşırı derecede kötürümse, yani bıraktığınız zaman birkaç adım ötede tek başına gelip de yemini yiyemiyorsa, bu tür hayvanlardan kurban edilmez. Bir hayvanın kulağı yarısından fazlası kesikse, bir ya da iki kulağı yarısından fazla kesilmişse, hayvanın kuyruğu yarısından fazla kesilmişse, hayvan topalsa, topallıyorsa bu hayvan kurban edilmez. Hayvanın ayağı kırılmıştır ama şu anda hayvan topal değildir. Yani topallayarak yürümüyordur. Bu hayvandan kurban olur. Ama topallıyorsa bir hayvan, o hayvandan kurban olmaz. Bir hayvanın boynuzu üzerinden kırılmışsa o hayvandan kurban olur ama kökünden boynuzu sökülmüşse o hayvandan kurban edilmez. Ama şöyle bir durum vardır. Bazı hayvanlar kilo alsın diye kendilerine bazı işlemler uygulanır. Kilo alabilmesi için. İşte o uygulanan işlemler o hayvanın kurban edilmesine mani değildir. İkinci bir mesele kıymetli kardeşlerim, küçük baş kurban edilecek hayvanların bir yaşını doldurmuş olması lazım. Şayet büyük baş bir hayvan kurban edilecekse, o büyük baş hayvanın 2 yaşını doldurması lazım. Bizim Kürt bölgesinde şöyle derler büyükbaş hayvan için, gidip hayvan alacakları zaman ağzını açıp dişlerine bakarlar. Bizde kapak açma, kapak atma derler. Yani hayvanın bütün dişlerinin çıktığı anlamına. Şayet o hayvanın dişleri kapak atmışsa, yani o bütün dişleri çıkmışsa, o hayvanın 2 yaşını doldurduğu anlamına gelir. Ama hayvanın cinsinden cinsine göre, yaşadığı bölgeden bölgeye hayvanın kapak atma süreci değişebilir. Onun için ölçü hayvanın kapak açması atması değildir. Ölçü büyükbaş hayvanın 2 yaşını doldurmuş olmasıdır. Peki aziz kardeşlerim şöyle bir soru da geliyor. Hocam kurban kesmek dinimizde farz mı? İslam dininde kurban kesmek aslında siz benim fikrimi sorarsanız mali gücü yeten herkes için ben kendi görüşümü dile getireyim. Tabii ki Allah beni yanıltmasın. Her Müslümanın kurban kesmesi lazımdır. Yani farz derecesindedir. Ama tabii ki biz bir mezhebe bağlıyız. O mezhebin görüşünü de dile getirmek zorundayız. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşüne göre zekat verebilecek kadar bir mala sahip olan bir Müslümanın, yani imkanı olan bir Müslümanın, gücü yeten imkan bulan bir Müslümanın, ister bayan olsun, ister erkek olsun, o Müslüman üzerine kurban kesmek vaciptir. Peki hocam, Biz evde işte karı kocayız. Ben evin beyi olarak 10 yıldır kurban kesiyorum. İkinci kurbanı kesmeye gücüm yetmiyor. 11. yılda 11. kurbanımı ben eşime vermek istiyorum. Eşim eşimin kesmesini istiyorum. Yani o kurbanı eşime hibe etmek istiyorum. Ben kendim kesmeyeceğim. Olur mu? Yani eşinizin zaten zekat verece, verebilecek bir miktarda malı yoksa eşinizin üzerine kurban kesmek vacip değildir. Yani onun kurban kesmesine gerek yoktur. Ama şayet sizin zekat verebilecek kadar bir malınız, imkanınız varsa sizin üzerinize vaciptir. Siz kesmeyip eşinize hibe ederseniz o vacip olan yükümlülük sizin üzerinden düşmemiş olur. Onun için aziz kardeşim e, ailenin çobanı, ailenin reisi beyidir, kocadır yani. Kocanın o kurbanı kesmesi lazım. Şayet imkan varsa, iki tane kesebiliyorsa ikincisini hanımına vermesi lazım. Diğer mezheplere baktığımız zaman Şafii, Hanbeli, Maliki mezheplerinde ise kurban kesmek sünnettir. Ben Şırnak'ta 5 yıl yaşadığım için oradaki bir sıkıntıyı da burada dile getirmek istiyorum. İnşallah şu anda o sıkıntı bitmiştir. Çünkü ben 2013 ve 2017 yılları arasında orada görev yaptım. 2017'nin başında da tayinim çıktı. Yaklaşık 5 yıllık bir süre zarfında oradaydım. İster zengin olsun, ister fakir olsun, ben neredeyse görev yaptığım köyde hiç kimsenin kurban kestiğine şahit olmadım. Yani komple şöyle 200 haneli bir köyde 10 kişi ya kurban kesmişti ya kesmemişti. Yani orada öyle bir hassasiyet yoktu. Adam kurban bayramından bir gün önce hayvanı yatırıp kesiyor ama kurban günü hayvanı kesme, kurban kesme zahmetinde bulunmuyor. Ben Şafii kardeşlerimde kurbana karşı böyle bir gevşeklik gördüm. Müslümanların kurban kesme noktasında hassasiyet göstermeleri lazım. Şayet imkan varsa her Müslümanın kurban kesmesi lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kurban emredilen bir e, ibadettir. İnna a'tayna kel kevser. Ya Muhammed biz sana Kevser'i verdik. Fesalli o zaman kalk namaz kıl li rabbike Rabbin için venhar bir de kurban kes. Orada Peygamber Efendimiz'e emredilen bu hitap aslında bize de emredilmiştir. Allah bize bir nimet vermişse, bir miktar malımız varsa biz de tabii ki Müslüman olarak ilk başta beş vakit namazımızı kılmalı, ondan sonra mutlaka kurban kesmeliyiz. Yani Hanefi mezhebinde kurma, kurban kesmek vacip, diğer mezheplerimize ise kurban kesmek sünnettir ama sünnet-i müekkededir. Peygamber aleyhissalatu vesselam her sene kurban keser, bir kurbanı da eşleri için keserdi. Üçüncü kurbanı ise ümmeti arasında gücü yetmeyenler için keserdi. Fazla sözü uzatmak istemiyorum. Tabii ki biz fıkha girdiğimiz zaman içerisinden çıkmak zor oluyor. Çünkü işin içinden iş çıkıyor. O kadar şey çok ki yani kaide o kadar çok ki. Hepsini anlatmaya ne benim gücüm yeter ne de sizin dinlemeye zamanınız yetmez. Soru soran kardeşimin ikinci sorusuna geleyim. Şöyle bizim Kürt bölgesinde en fazla sorulan sorulardan birisidir. 5 kişi, 6 kişi, 4 kişi her neyse ortaklaşa büyük baş hayvanı kurban edecekler. Şöyle diyorlar hocam bizim duyduğumuza göre büyükbaş kurban kesilecekse ortaklar ikili olamaz. Yani iki kişi bir olup kurban kesemez. Dört kişi bir olup kurban kesemez. Altı kişi bir olup kurban kesemez. Yani bilmiyorum böyle bir mantığı nereden yürütüyorlar? Nereden böyle bir şey bizim dinimizin içerisine girdi onu da anlamış değilim. Tabii ki bunun din ile bir alakası yok. Tamamıyla bir kültür meselesi. Yani dinde tabii ki böyle bir şey yok. Tekli olmalı diyorlar hocam. Tekli mi olmalı? Yani ya bir kişi, ya üç kişi, ya beş kişi ya da yedi kişi olmalı diyorlar. Hocam biz şu anda altı kişi ortağız. Yani mecbur muyuz başka bir ortak bulmaya? ya da ortaklarımızdan birisinin ortaklığını feshetmeye, düşürmeye. Yani ya beş kişi olacağız ya yedi kişi olacağız. Böyle bir yükümlülük var mı? Hayır, kesinlikle böyle bir yükümlülük yok. Ama şunu söyleyeyim. Şayet ortaklardan birisinin niyeti kurban kesmek olmazsa, kurban kesme niyeti ile o büyükbaş hayvana ortak olarak girmezse, yani adamın kurban diye bir derdi, bir hassasiyeti yok. Adam et için o kurbana ortak olacaksa, diğerlerinin kurbanı da kurban olarak kabul edilmez. O hayvan kurban olmaktan düşer aziz kardeşlerim. Bir başka sorunun cevabını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hocam vefat eden babama, anneme kurban kesmek istiyorum. Hocam ölülere kurban kesilir mi? Aziz kardeşlerim, biz Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetinde, uygulamasında böyle bir uygulamaya rastlamıyoruz. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz ölüler için kurban kesmemiştir ama böyle bir men etme durumunda da bulunmamıştır. Yani şöyle bir sözü yoktur. Ölenlerinize kurban kesmeyin. Böyle bir şeyi de dile getirmemiştir. Şayet sizler vefat eden ölüleriniz için de gönlünüzden geliyorsa, imkanınız varsa, kurban kesip o kurbanın etini fakirlere dağıtmak istiyorsanız, elbette ki böyle bir şey de yapılabilir. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Ama şöyle bir yanlış var. Hocam duyduğumuza göre ölünün kurbanı Kurban Bayramı'ndan bir gün önce kesilir. Kurban Bayramı'nın namazından önce kesilen kurban, kurban değildir, sadakadır. Peygamber aleyhissalatu vesselam namazdan çıkıyor. Sahabi efendilerimizden birisi namazdan önce kurbanını kesmiştir. Ona şöyle demiştir. Git yeniden bir kurban kes. Niye ya Resulallah? Bizim bayramımız namaz ile başlar. Önce namaz, sonra kurban. Yani Arefe gününde kesilen hayvan kurban değildir, sadakadır. Ölüye kurban kesebilirsiniz ama ölünün kurbanını kurban bayramı günlerinde kesmelisiniz. Allah hepinizden razı olsun. Keseceğiniz, kesmeye niyetlendiğiniz kurbanları şimdiden dergah-ı izzetinde kabul buyursun. Rabbim kurban bilincini bizlere nasip eylesin. Kurban kurbiyettir, manası yakınlaşmaktır. Kurbanlarımız Rabbimize yaklaşmamıza vesile olsun inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.